Slavo rezê xwe pêşkeşê bi rêz demir taştikim û em hêvîdarin ku di demekî nêzik de ew û hemî hevalbendê wî azad bibin careke din nava gelê xwe da çiyê xwe bigirin. Di kesayetiya bi rêz demir taş da ez strana hucratdarî pêşkeşê hemû dîlên zindana dikim. Ketim hucra reşûtarî min dîlimin valaye Ketim hücra reşu tari min dilimin valaye Hayfa çavin reşu belek leçim hale vefaye Pişti çavin reşu belek çipküm cmali dünyaye Pişti çavin reşu belek çipküm cmali dünyaye Çaxam xwedî li vê dunê her tim li min valaye Çaxa xwedî li vê dunê her tim li min belaye Xweda maqî kesek tune şxeynê min vê dunyayê Çi dunyakî direwîne çima dawî lênayê Çi dunyakî bêwefa ye çima dawî lênayê